Herçend li Bakurê Kurdistanê û li Tirkiyeyê asteng û hewldanên asimilasyoneke giran hêj ji ser zimanê Kurdî berdewam dikin, lê Kurd jî ji bo jinavbirina asimilasyon û hewldanên wê li gorî xwe li hindek riyan digerin û dixwazin pêşiyê li vê tofanê bigirin. Keremo îro mêvanê me ye bi projeya xwe ya bi navê Zarok û Ziman li hemberî me ye. Em ê çend pirsalê bikin. Keremo merhaba. Merhaba. Projeya te ser xêrê be em dixwazin derheqê vê projeyê de binasin bê projeyekê çawa ye dikarînek agahî bidîn me. Belê. Birastî ev wek ku tê zanîn ji hezar sala nû vir da li her çar perçeyê Kurdistanê bi taybetî li ser zarokan di derbarê ziman da wek pişavtin û asimilasyonên herî tund tên kirin. Di vê rê de me rêyek ji xwe re da nîşandan û me got bi taybetî li Bakurê Kurdistanê lê Kurdên ku li metropolan dijîn her rojekî ku derbas be tevî ku ew qas Kurd hên nû di vê demê de xwe nas jî dikin tên heyamekî jî zarokên ku li metropolên Tirkiyeyê dijîn Kurdên Bakurê Kurdistanê roj bi roj zimanê xwe ji bîr dikin, zimanê xwe winda dikin mixabin ji ber ku diçe sûkê mixabin bi Tirkî de axive, diçe dibistanê bi Tirkî de axive, derdkeve derva bi hevalê xwe re bi hogirê xwe re hemû jiyana wan mixabin bi zimanê biyanî yanî bi zimanê Tirkiye tenê dimîne nava malbatê. û hatiye heyamekî wisa jî mixabin di nava malbatê de jî hêdî hêdî ew ziman tê pişaftin û tê qedandin ji ber ku bêtir televizyon û çapemeniya Tirkî di nava malê Kurda da heye. Nava hemû malan da bi taybetî nava malê Kurda da wek mijara pişaftinê tê bikaranîn. Ji ber vê yekê me got em tiştek bikin bi taybetî li yani Kurdên Bakurê Kurdistanê yê ku li metropolan dijîn ku wek misqalê zerre em dikaribin li hember vê asimilasyonê tiştek deynin. û armanc divir da hate xuyandin derket holê ku heke ne bi zarokan be ev ziman mezin nabe. Ê ku herî baş bi Kurdî bizanibe ji dema ku têkeve bin axê mixabin ew ziman pêra diçe bin axê. Lê ew mîrasê zimanê şêrîn ku ji zarokê xwe re bihêle, zarokê wî vî zimanî dikare mezin bike û bîne heyamekî. Keremo jî yek ji van kesan e ku tekoşîna li dijî asimilasyonê bo xwe kiriye erkek serekî. Keremo, helbestvan û lîstikvanekî Kurd e. Ji bo zimanê Kurdî fêrî zarokan bike, destek jî ya pirtûkên zarokan amade kir. Her wî di çarçoveya danasîna vê destê an jî seta pirtûkan de şanoyek jî bo zimanê Kurdî amade kiriye û dixwaze bi vê rêyê fêrbûna zimanê Kurdî bi zarokan hêj hêsantir û xweşiktir bike. Belê çend kitap hene û naverûk wan çi ne? Ev set wek pirtûkekê yani setekî çîrokan wek perwerde ji bo zarokên Kurda hatin amadekirin di nava pirtûkê de nava setê de 5 pirtûk hene. û mijara van pirtûkan ji em bêjin ji ekolojiyê yanî ji hezkirina xwezayê bigire hetanî hezkirina dê û bavan, rêzgirtina mezinan, hezkirina piçûkan, em bêjin hezkirina av û derya û ajalan, ez bêjim tiştên gerdûnî yên ku ji bo zarokên dunyayê hemû çi pêwîst be ji bo zarokê Kurda jî ew pêwîst e. Paqî jî xwendina pirtûkan, em bêjin xweza û hezkirin û wekî van tiştan mijara van pirtûkan e. Rovi, rincik serê xença, rovi, kincik, rovi, çûye, mana, xal, bark ji barê, arê dara, tijî were. Tamam. Ezîca çî kum zanin. Destpêkê de gotiye ji temenê sıfırê
Yani ji temene ku roja ku ji dayika xwe çêbû heta not salê ev pirtûk ji bo herkesî ye. Belê ev ji bo çi dewse? Bi rastî wek di serî de wek ewkekî jî derket. Yani em bêjin wek tiştekî pêkenok jî derket. Herkesî got zarokên not salî dibe. Helbet dibe. Ji bo zimanê Kurdî bi rastî zarokên not salî jî dibe. Ji ber ku yani kalên me yên not salî jî hinek ji wan nîvî Kurdiya wan nîvî zimanên ya Erebî yan Tirkî yan zimanên biyaniyan zimanên dagirkerên me têda ye. Ew kesên ku van pirtûkan bixweynin û Kurdiya wan nîvco be bi awayekî akademîk ku hatiye nivîsandin, bi awayekî pedagojîk ku hatiye nivîsandin, bi awayekî tiyatral hatiye nivîsandin ku ew kesê ku bixweyne Kurdiya wan bi awayekî zelaltir bibe. Yani biçek be jî bibe alîkar armanc ev e. Ji bo zarokên ku temenê wan di navbera 0 not salî da be ev pirtûk ji bo wan hatiye amade. Dakika. Hadi. Yes. Do. Van rojên borî Keremo û hevalên xwe projeya xwe li Stenbolê li avahiya komeleya Dêrikyan pêşkêş kirin. Keremo û hevalên xwe bi lîstika xwe ya şanoyê zarokan hem kenandin hem jî bi zimanê wan yê zikmakî ew da naxiftin. Keremo hêvî dike ku bi vê projeya xwe ya pirtûk û lîstoka şanoyê ji bo zarokan zimanê dayîkê bide hezkirin û dibêje ji bo ku zarok ji zimanê xwe hez bikin barê serek li ser milê malbatê de ye. Îja projeyek weya din jî heye û veya bi lîstok û bi awayekî tiyatral û nişanî zaroka didin ji bo ku zarok ji zimanê xwe hez bikin. Ev projeya we projeyekê çawa ye? Ev jî yani me berê ev proje li Bakurê Kurdistanê li bajarên wekî Wanê û Amedê û Îdirê û çend bajarên wisa me amadekariya wan kir. Yani wek bi alîkariya şaredariyên me me bernameyekî wisa çêkir lê niha ez lê dinêrim dîsa jî bi awayekî li wê derê ziman ji bo zarokan xurttir e. Kurdên li metropolên Tirkiyeyê dijîn zimanê wan li di xetereyê da ye. Me xwest ku bi vê projeyê bi awayekî sosyal em amadekariyê bikin û van pirtûkan têxin nava zarokên ku li metropolên Tirkiyeyê dijîn. Me çû li derê komeleyan xist. Niha îro em li komeleya Dêrika çiyayê Mezîne ji me re bûn alîkar, hinek alîkariya pirtûkên me kirin. Me jî got em çi bikin winê zarokê xwe hemû ji me re kom bikin li vê komelê niha em ê binêrin bi dehan bi sedan zarokê xwe li virê kom kirine zarokê wan hatine em ê îro li vê derê bi wan re bileyzin. Bernameya Keremo û hevalên wî di dawiya hefteya borî de li komeleya Dêrikyan hate çêkirin. Zarok bi vê bernameyê bi Kurdî lêstin û bi Kurdî keniyan. Giringiya wî zêde ye ji ber ku zimanê me wextî tune bibe. Yani nema kes bi zarokê xwe re bi Kurdî daxive piranî. Navê zarokê xwe dîtinin Baran Tirkî gazî dikin. Ben Baran gel oğlum. Yani nabêjin were kurê min. Ji ber wê em dixwazin pirtûka bixwînin û bi Kurdî biaxivin, bi Kurdî bilîzin. Niha hêdî çê dibin tişmiştê wiha wek fîlmê zaroka jî bi Kurdî tên çêkirin. Em jî yani dixwazin wek kedek me jî ser vî awayî çê bibe.